Kurdistan enheja divan rojen davi de noçek hatiya balavkirin ku dagirkerin terörist yen İranê de 6 gundên sersînora Rojhilat û Başûrê Kurdistanê çol bikin vala bikin ji rûnijvanên wan gunda. Navê van gundan jî Herzinê, Gavke, Teyet, Berdan, Goreşir û Nûkan e ku dikeve ser sînora pêşder Başûrê Kurdistanê. Kurdistaniyan evan hemû salên ku ev gundên hene dibin dagîrkirina Farisan dabûye. Heya îro jî yek projeya avadankirinê nehatiye encamdan di van gundan de. Xelkê van gundan hemû hewla xwe dayne bi destên xwe debara jiyana xwe bikin. û bi taybet jî xelkê gundê Herzinê bi destên xwe kehreb, elektrîk ji ava rêbarê nêzîkê gundê wan çêkiriye. Kurdistaniyan ev yekem carnê ne dagîrkerên Faris van kiryaran encam didin hember gundên Kurdistanê. Bu mînak sala 2016 li gundê Gwêzlê ku dikeve ser sînora Serdeş û Şarbajer. Li vî gundê dagîrkerên Faris mirîş, çêlek, bizin û hemû ajelên wan dizîn û li aliyê din jî gefil wan kirin ku gundê xwe çol bikin ji rûnijvanan. Ka çawa dagîrkerên Iraq 4500 gundên Başûrê Kurdistanê talan kirin û wêran kirin, ka çawa dagîrkerên Tirkiye 5000 gundên Bakurê Kurdistanê talan kirin û wêran kirin, ka çawa dagîrkerên Sûriye sedan gundên Rojavayê Kurdistanê talan kirin û wêran kirin, dagîrkerên Faris jî bi heman şêwe vekirî gundên Rojhilatê Kurdistanê talan diket û wêran diket. Kurdistaniyan ev kiryarên hene ji aliyê mirovî re çi aliyê neteweyî re weke tawan dihête dîtin. Belê em Kurd divê rê nedin ku gundên Kurdistanê ya ku dîroka sedan salî heye ya ku xaka sedan dapîr û bapîrên me ye bihête wêran kirin û navûnîşanên wan bihêne tune-kirin. Ev e xaka Kurdistanê ye û gundên Rojhilat li gel Başûrê Kurdistanê nîşan dide ku em yek neteweyîne û di her yek netewe bimînin. Divêt em rê nedin ku dagîrkerên terorîst yên Faris sînora navbera me de bikêşin. Kurdistaniyan dawiyê jî du peyamên min hene. Yek ji bo wan hêzên çekdarî yên Kurdî ku li ser sînor hatine bicihkirin û gomir ku dirav ji karkerên Kurd werdigirin. Em ji we daxwaz dikin ku hûn gundên Rojhilatê Kurdistanê biparêzin ji dagîrkerên Faris. Peyama duyem jî ji bo Kurdên diasporayê. Destên we digihine saziyên navneteweyî. Em ji we daxwaz dikin hûn bêdeng nebin hember tawanbariyên dagîrkerên Faris li dijî gundên Rojhilatê Kurdistanê. Bêdeng nebin.